Ev çend rojun, roje çend caran dîmenin êrişa li Trabzonê ya li hemberê geştyarên Başûrê Kurdistanê di mobayla xwe de temaşe dike. Her ku temaşe dike jî xemgîn dibe. Beriya vê êrişê wî û hin hevalên xwe navê xwe di sefera bo Trabzonê û Deryaya Reş de tomar kiribûn. Lê piştî vê êrişê wan geşta xwe rawestan. Ez naxwazim kesinlikle. Yani ciki ku ez herim linç hebe, ev hebe, insan rahat nebe, êriş hebe, tu ew nebî tu çawa harî vedirî. Di serê de ji Amedê ji bajarên din ên Kurdan heftane bi hezaran kes ji bo bînvedanê diçûn Deryaya Reş. Lê nêzî 10,000 kesan çûna xwe ya wê herêmê betal kir. Alo, günaydın. Siz de mi Karadeniz turunu iptal ediyorsunuz? Canlı sağ olsun, kabul. Rojane bi dehan telefon ji kompaniyên geştyarî yêre lê didin. û ji wan daxwaz dikin ku geştên wan ên bo Trabzonê betal bikin. Her hafta biz Diyarbakır'dan 1000-1200 Her hafta me ji Diyarbekirê bi qasî 1200 kesan nîşan di geşta Trabzon û Deryaya Reş. Lê piştî vê bûyera êrişê ji nişkê ve astê şandina geştyaran da ket. Li Diyarbekirê vê hefteyê 120 kes diçin wê herêmê. Li bajarên Derdorê jî vê hefteyê nêzîkî 10,000 kesan geşta xwe ji bo Deryaya Reş betal kirin. Yani bölge genelinde 8-10 bin kişilik bir iptalden bahsedebiliriz. Ev der balafirgeha Amedê ye. Demjimêr, çarê, berbanga sibê ye. Her kesek qevdek gul di dest de ye û li benda hatina Kurdên Başûrê Kurdistanê ne. Ew bereva jî Trabzoniyan bi gulên sor wan pêşwazî dikin. Geştyarên ji Başûr ji vê pêşwaziyê kêfxweş in. پێشوازەشی گەرمیشیان کردین ئەوە هەر جوابەکە لە بۆ ئەوانەی کە پێش ئێستا دەستدرێژیان کردە سەر لە ترابزۆن دەستدرێژیان کردە سەر کوردەکانی باشوور لێرە ئەوانە هەر ئەوە بخۆی وەڵامەکە لە بۆ ئەو خەڵکەی ترابزۆن پێشوازیەکی جوان بوو سپاسانەکەی دەستان خۆش بێ پێشوازیەکی جوانە کارێکی باشە ڕێگایەکە بۆ ئاشبوونەوە بۆ تێگەشتن کارێکی مرۆڤانەیە دەستان خۆش بێ هیوادارم جارێکە ئەو شتە دووبارە نەبێتەوە ڕێزی هەموو گەلەکان بگیرێت بە تایبەتی گەلی کوردستان. Saziyên sivîl ên Amedê bi pêşwazîkirineke wiha xwestin piştgiriya xwe ya ji bo geştyarên Başûrê Kurdistanê nîşan bidin. Erbil'den gelen bu insanlar bizim kardeşlerimiz ve Türkiye. Ew kesên li Hewlêrê tên birayê me ne û dikarin li her derê Tirkiye bi awayekî azad bi alaya xwe bi dabû nerîtên xwe geştê bikin. Çawa ku Tirkiyek diçe li Hewlêrê bi awayekî azad geştê dike, ew jî divê azad bin. Me saziyên sivîl li vir peyamek da hikûmetê jî. Bila wan peywerdarên dewletê ku ji eqliyeta pêkvejiyanê dûr in û li hemberî geştyaran bêhurmetin ji kar bavêjin. Net olarak tavır geliştirmeleri gerek. Digel ew qas nerazîbûnên ku ji aliyê Kurdan ve hatine nîşandan jî hêj ew êrişkarên li Trabzonê ne hatine dadgehkirin. Balkêşa hetana saziyên sivîl ên Trabzonê jî ev êrişa nijadperest şermezar nekirine. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.